Ez Muhammed Baqî Muhammed Ehmed im ji eşîra Remaka me ji gundê Ezîziyê me. Ez ê ji we re ser tarîxa Rema biştexinim. Rema esasê wan li Batmanê ne, demê bi şêriyê de gundê wan ji Hesenkêfê heya her Batmanê, Batman muhafaza wan e. Gişê wan ew çendê newala bi şêriyê jê vê kurta bi şêriyê ew giş gundê wan e. Ma kar bi gund re. Ji Hesenkêfê heya tu herê Batmanê giş gundê Rema. Îca esasê navê wan ji bo çi bûne Rema? Ji ber berê bi rimê dirê şer dikirin. Ji wan ji wan bên rema, xwediyê rema bû. Rimê dirê şer dikirin. Esasê wan Elîkî ne. Navê eşîra wan Elîkan e. Wek mesela Heydera Hesena ew jî Elîkan e. Eşîrek mezin e, fireh e û pir in. Yani li gelek gelek cihane wexta ez behsa wan bikim li gelek cihane ama ez ê ji wer ê mintiqa li vê derê ji vê beriya Mêrdînê û Qubletê li gundê wan sê gund li li Tirkiyê ne ser xetê ne Hermijda, Dûxanî Sor û Eqrebî ne û 17 gund li vê de binya xetê ne. Gundê wan Tilkember û Xas û Rihan û Qereq û û Reşêdî û Dîbek û Heno û Sûr û yani gundê wan 17 18 gund in ez. Ya navê wan ji ber bûne rema Elîkînê navê wan bi rema şer kirine xwediyê remanê ji wan re wan digotin xiyar el-Husn Tuwal el-Mah Ereba wan digotin xiyar el-Husn sayê hespê nêr bûn û rimê wan dirêj bû rema şer dikirin û esasê wan Elîkîn navê eşîra wan Elîkan in bi esil Elîkîn e. Îca ev gundê ji vê derê jî ew xeran ji wir hatine ji wê mintiqa Bişêriyê hatine û îxtiyara wê ji me re gotin got wê çavê got em di şikefta de bûn. Got em di şikefta de bûn got ne konê me hebû ne xaniyê me hebû. Îca got em ji şikefta hatin em hatin ji xwe re rastê gund li vê derê ava kirin. Xanî Sor û Aqrebî û Hermijdat sê gund ji xwe li vê de ava kirin. Îca piştî Memûr û Rizemen îca heta pir bûn û daketin hin qismek ji wan hinek hatin ev mintiqe jî bû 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 filahet û ziraet berê berrî bû berriya kîkan bû. Îca bû wexta ziraetê ew jî daketin hatin ji xwe li vê derê gund ava kirin û ji xwe re bûn xwedî gund anha hevdeh gundê wan li vê derê hene. Bavkê wan sê bav kin. Li vir jî sê bav kin û li wir jî sê bav kin. Ji wan bên sofîka, em li vir wan bên garûta. Ew sofîkan e, esasê wan sofîkan e. Û û keçeleka mala keçelê Elî Baron e. Û reşoka, em dibên resoya ew li wir de reşokan e, ji wan bên reşoka. Sê bav kin. Li vir jî sê bav kin, li wir jî sê bav kin wan e. Serxetê yani her sê gundê wan serxetê û li wê li mantiqa Batmanê jî sê bav in. Ew jî sê bav. Nefsa vê de wek li vê derê ana em çend sê bavan e ew jî sê bavan. Îca mala Hec Ebdullah axê wan e. Emînê Ehmed, Ehmed layê Hec Ebdullah mala Hec Ebdullah axê wan e ji axê Reman ji Pendê. Bav û kalê xwe de axa bi Reman çênebû ji wan pê ew axê Reman e. Esasê wan Elîkî ne. Ew ji Elîkî ji Elîka ji ji bavkê Elîkan ji Sofîkan e. Ji wan dibin Sofîkan. Remaka daimen Mehsû kîkî bûn. Îca wexta çi xezawatê dihatin ser kîkan, kîkan nikarîbûn xezawa pik bikirana, îstîhane bi remaka dikirin. Remaka xurt bû. Diçûn taranê wan pik dikirin. Heta carekê taranê kîkan birin xezbek mezin hat. Û kîkan pê ketin, kirin nekirin xezû mezin bû, nikarîbûn talanê xwe. Rabû kaxetek şandê Rimarê û Rimar kîkîne merivê me ne ew jî bira dakevin. Yek min sejarê axê hebû jê bû mala Nasirê Elî zilamkî zana bû. Ji axê re got axa got bişînin pê Rima bira ew jî bên gaziyê ya wê bên kuştin em ê ji wan xilas bin û ya wê talanê me bikin. Bira bû kaxetek şandin. Hatin. Yekînê hatin. Hatin got em ê jî dakevin got na we berê xwe ceribandiye got em ê em ê dakevin ya em ê bên kuştin hûn ê ji me xelas bin ya em ê ji ber talanê me bin. Û rabû roman daketin nehiştin kîkan. Pê xezbê ketin talanê kîkan vegerandin. Talanê wan xistin ber wan. Di wê riyê dimeşiyan û roman di vir dimeşiyan. Şêxo layê Osman bû, biraziyê Dirbas bû. Got law îro em wan tim dijmin nakevin firaxekê. Got ji me bi çolê ketine em ê deqekî xwe li hev xin ya wê xwe jî. Got law wela nebexte. Got îro em hatine gaziya wan, me talanê wan fikirî û em ra em bêbextiyê bi wan bikin. Roj me bi wan pir e. Got Xwedê ez wan re deyne. Ez kir nekir xebera wî nekir. Şêxo jê got min nema cîranî bi te kir. Şêxo çû malê çend perterê xwe avê ser kera û du zarokê xwe hilanîn û avpîreka xwe û dad xwe berê xwe da Şamê çû Şamê hîna hîna şê dua ziriyeta wî Şamê. Carek dinê Milhim xwîkê kîkan bû, xwîkitî kîkan dise. Çû piştî pênc sala hat cem axê gotê xwîkitiyan bîne. Rabû axa kîkan maqulê kîkan giş bi hewandê. Googleê kîkan nan jêr çêkirî got milhim hatî xwîkitiya pênc sala dixwazim hûn çi dibêjin ez bidim nedim. Got axa tu zanî. Got law ne ez zanim çê nabe ez bidim pir bi hûnê bên axa de û ez nedim anha ra talanî wexîn û hûnê bên axa hûnê jî bê qerar awe be hûn qerarekê biçîn. Kir nekir tu qerar nesen. Rabû şand pê Birhîm Birhîmê Hecî. Çû cem Birhîm axa tek şand jê zilamê xwe şand ku wela axa gotî bira Birhîm bê vî Birîm ji birê xwe re got Mihemedê, Mihemedê Hecî. Zariyê Hecî Elî bûn. Birîmê Hecî û Mihemedê Hecî bû. Mezinê Rama. Erê, maqulê Ramaka bû. Got, me înan xwe girê da em ê herin. Got, dev jê bigerro em û axê tim na got. Got, la çav bû, got, axa av çûye qûnayî bû, em ê herin. Rabû hespê xwe sar bûn çû. Çûn amana jî nanê wan çêdibe. Û kîkan giş bi hewyanê. Wata hatin Milhim Ebdî pêrenê bo weşim hata bazor eyal Hec Elî. Rûnişt wa tella xwe ji wan vala dikirin. Go Birhîm axezê go Birhîm go çî go dizanim ji bo şandî pê te go na. Go wela Milhim hatî xwîkitiya pênc sala dixwazî ji kîkan. Û ez maqulê kîkan dibê dibê tu zanî ka raya te çi tu çi dibêjî. Go wela axa go raya me Bo Milhim çû ji xwe pênc sala çinganê bezeliya yî hatî piştî pênc sala xwîkitiya bi pênc sala dixwaze go em nadin. Go xwîkê kîkanê go em wê xwîkitiya salekê bidîn. A heqî a salekê. Ew pênc sala em nadin. Go berketa xwe jê li te bo wala. Zilamê mêr wilo ye. Go çi dibêje go wala eyal Hec Elî dibê em ê a salekê bidînê. Got em a pênc salan nake. Nahîmî jî li serê wiha toxên ne. Hespê me bîne. Rabû ew û ebîdê xwe li hespê xwe sar bû. Nan nexwarin, nan hiştin û çûn. Çûn pir dûr neketin. Bezê Sim'êla. Bezê te berê alem koçer bûn, xwedî pez bûn, xwedî helal bûn, yanî ziraet tune bû. Li pezê Sim'êla, talanê Sim'êla xist û pezê wan dan ser hevdu û ajot. Û bû gazî şivana kir gazî got pez bû talan birin. Wê kê here pê talan kevê? Kes re nabê. Got wela ê. Cava wî dayî bera ew der. Rabûn bi hîm û birê xwe rabûn sar. Rabûn herdu sar bûn û bera pê wî da. Bi hîm ber rûnişt û bera dayî terq bera dayî nigê miîna wî xist miîn hat xwarê ket. Ew jî ser miînê diket mama Ebîd giye bi zû zû gihaştênê û rahiştin beratayî û avêtin paş xwe û wî revandin. Tivinga wî li ser miînayî ma. Talan vegeran dixistin ber şivana rahiştin tivinga wî ji ser miînê anîn hatin nanê xwarin milhim çû. Nanê xwe xwarin çû mala xwe ma piştî mehkê Milhim dîsa hat. Hat cem axê got ya bo tê xwe kutiya salekê bidime. Bes bi şertekî got hûnê tê miîna layê Hecî Elî bidime û tivinga layê Hecî Elî bidime. Ê got ra besîta yê. Rabû şand cem Birhîm got wela Milhim wilo dixwaze miîna layê Hecî Elî miîna te dixwaze û tivinga te dixwaze. Got ez gora babî wî nim, got ez bi xwediyê mirîşka min, got ez ji hermîstadê dernakim, got ma wî çî min heye, got mirîşkê min hene, got ez ê hesabê minneta wî çêrînim, got ava tivingayî li wer tivingayî bidêne yê û bira axa hemînekê hespekê bidê yê û ew xilas bû. Û rabû bira rabû tivingayî birin jêr û hespek jî axa dayê xwe kitiya salekê qebûl kir û çû. Ev ev muşarekê wan kîka remaka kîkan re tim dikirin û ser kîkan dêşiyan û ser talanê kîkan vedigerandin û alîkarî kîkan dikirin û mehsûb kîkî bûn. Ew ji nav kîkan dibûn kîkî li erd mintiqa kîkan erdê kîkan ev de hidûdê kîkan şîmal in. Mêrdîn bajarê wan e. Cinûben ew Xabûr Ahwa dinya Hesekê Ahwa dibe. Ew hidûdê wan e, orta wan û Begara de û yarî Xabûr û Begara dihatêne ji yarî Xabûr û Kîkan ava xwe jê tanîn. Ew Xabûr orta wan û yarî şerqen Tilbeqir bû û li yarî Girreş û Girsor ewana vana hidûdê Kîkan bû. Xerben hidûdê wan Zirgan bû. Çemê Zirganê li hidûdê wan bû. Evaya erdê kîkan bû û beriya kîkan bû wê şaxê tolî filahet ziraet tune bûn, aliyat maliyat tune bû yekî cot bikiraya ji xwe re anca 50 dolim erd 30 dolim erd ji xwe re rakiraya ji xwe re şoxlê cotê gakî şêrekekê wilo tişt miştê wilo karê besît filahet û ziraet tune bû alem ser pez koçeriyê û ser heywana dihişt.